هێزن عێراقی بە پشتەوانیا هێزن هەفپەیمانان ئامادەکاریان بۆ ئازادکردنا ئالیە ڕاستیە باژێرە مووسڵ dikin piştî ragihandina azadkirina tevaya aliyê çepê li meha borî. Pitir ji 5,000 serbaz û şîretvanên Emerîkî rahênan û alîkariya hêzên Iraqê û hêzên pêşmerge dikin bû ji navbirina çekdarên Daişê li Iraqê. Peyvdarê hêzên hevpeymanan li Iraqê di hevpeyvînekê de digel Nizar Ebdullayê dengê Emerîka dibêjit tevdîbûna hêzên hevpeymanan xaleka berçerxanê bû di şerê dijî Daişê. Well, the Iraqi security forces have made great progress. Hêzên parastina Iraqê pêşkeftnên zor baş di dema du salên borî da di şerê Daişê de dest xistine. Li dema Daeş gihişte di vî welatî de hêzên Iraqê net amade bûn. Her ji wî demî guherîneka sertaserî çêbû. Rahênaneka baş tête kirin û hêzên Iraqê dijminê xwe ji Rumadî, Felûce, Hêt û Şirgat û Geyare û li gelek cihêndiyên Iraqê ji nav birin û ev dê berdewam bîtin gel berdewamiya şerê azadkirina Mosul. Li destpêka operasyona azadkirina Mosul ji destê çekdarên Daişê hêzên pêşmerge roleka bihêz gera ku bi demeka Kurd deverên Bakur û rojhelata bajêrê Mosul kontrol kirin. Well, there's a very close partnership between. Me hevkariyeka zor nêzî di navbera hêzên Emerîka û hevpeymanan û hêzên pêşmergan de heye. Em ji nêzî ve karî digel wan dikin, em wan rahênan dikin û amade dikin ji bo şerî û alîkariyan biçek û alavan dikin. Me şîretvan li ser erdê hene, şîretan didin wan da şerê Daişê bikin. Ev giring û bi bandûr e. Vê rewşek peyda kir ku Mosul bihê dûrpêçkirin û qutkirin. Vê wekir ku çekdarên Daişê êdî nikarin berev Bakur birevin. Çekdarên Şîe bi giranî tevlî şerê dijî Daişê li Iraqê bûne lê Emerîka serêderiya rastaxû digel wan nakir. Raportekarê xistiya mafê mirovan Human Rights Watch pêşembe hatî belavkirin hojdariyê didet li ser zêdegaviyên çekdarên Heşd-i Şeibî dijî sivîlan. Well, we've seen some of these reports. Me hindej van raportan dîtin zor xirabin me bû çûnên xwe digel Serokvezîra Iraqê Heyder el-Abadî hevber kirin û rênmayên wî û her zêdegaviyek bi ser mafê mirovan yan kuştinkarî dûr ji dadgehê rêgiriyî lê tête kirin û eger rûdaneka wiha heye divê lêkolîn lê bête kirin û divê encamder bêne sizadan. Hikûmeta Iraqê û ya Emerîka hewildan Mosul ji destê çekdarên Daişê li dawiya sala borî azad bikin lê heta niha ew operasyona berdewam e. Erê demeka diyarkirî bû şerê dijî tîrorê heye peyvdarê hêzên hevpeymanan dibêjit. I think it's going to be very difficult. Ez bawer dikim zor zehmete pêşbîniyê bikî kadê çend dem vekêşîtin ya hemiyê girîngtir Daeş dêş nabiçîtin. Peyvdarê hêzên hevpeymanan li Iraqê piştrast dikit ku eger alîkariyeka zortir bû şerê dijî Daişê pêdivî bit, hikûmetên Emerîka û Iraqê wê biryarekê li ser bidin.